Yaw te dîsa ev mase badilandî ez paqijkirina vê masê re badilîm yaw. Hevalno ez em biçûna statê em statê maçê temaşe bikira. Ya were stada çi perê me heba mî bilêta stênin çine stadê maçê temaşe kin. Ê şikir birayê şikir. Ya ca qet der şukur min kurê berdene maçê dest pê kir. Ha bêdeng bêdeng min deng bidinê de hevalê Mihema pêşkêş dike. Kîjan Mehme? Mihema ye ku ji girtîgehê derketibû. Hevalê Mehme bûye spîker. Erê erê spîker nexweş ketiye wî roj bedelayî de ew şiya nekarî ro maçê ew pêşkêş dike. Ê bi şeref dawiya maçê qet ne baş e. Ka dest newşî newşî berdin maçê temaşe kin. Ya tu ji hiş bela. Gelê temaşevanên hêja dem baş. Ez beriya her tiştî hemû hevala temaşevanên hêja, dayikên bi keser, xort û ciwana bi rêzdarî silav. Belê, Amed Spor îro wê bi Qeyserî Sporê re ji bo şampiyoniyê têbikoşin. Belê, Amed Spor bi lêdana gokê dest bi maçê kir. Dest pê kir ha haydê. Gokê avît ba Erman. Erman avît ba Evdilay Mezin. Belê, Evdilay Mezin bi lêdanekî dirêj gokê şand qada navîn. Qada navîn Binyamîn heye. Binyamîn. Binyamîn çalimekî avîta Alperen. Belê, Binyamîn aniha gokê avîta qada esas. Li qada esas Yûsif heye. Belê, Qeyserî Spor derbasî opozisyona xweparastina cewherî bû. Aniha Yûsif gokê avîta be Xelîl. Xelîl! Xelîl bi qereçiya rûbiyê şût! Out law out. Out? Erê out. Belê, Amed Spor dîsa derbasê pozisyona xweparastina cewherî. Lê hindik mabû ha. Ya ev çi ye lo tu dibê qey anî ev spîkere wek nûçevanê şer e. Ya ca kaş bela oo. Aniha, aniha belê belê Qeyserî Spor lêdanekî dirêj gokê avîtine qada Amed Sporê vêga Binyamîn Binyamîn çalimekî girt lê Alperen gokê jê stand. Alperen aniha kete qada esasî Amed Sporê. Alperen Alperen gokê avîte bi Alpaslan. Alpaslan bi qereciyê me re rû bi rû ye. Alpaslan lêdanê lêdan lê xwedêkirî şût. Tu ne babû xwe lavêt me yaw. Belê lê gelê temaşevanên hêja ez dibêjim Divê Amed Spor xweparastinê de jêhatî be. Lîstikvanên xweparastinê divê hinek şidyayî bin. Belê. Aniha wekî ku Yûsif, Sertim Yûsif dengê me bihîst, lîstikvanên parastina xetê bang li ba xwe kir û wana rexne dike. Ew jî rexnedayîna xwe didine Sertîm Yûsif. Lê li gorî me em dibêjin birêz Yûsif jî, Sertîm Yûsif jî xwe rexne bike. Aniha baş dîsa. Hevalno em piçek dengî kêm nekin wê cîran me xelet fehm bikin ha. Ya ma wê çima me xelat fêm bikin? Em li vir rûniştîne maçê temaşe dikin la. Nabînî dibêje parastina cewherî, rexne û rexnedayî. Ya temam temam. Ya dev ji maçê berdin sibê azmûnê ye ka em ê çi bikin ha? Azmûn jî heye? Yaw ka bela xwe ji azmûnê veke maçê em temaşe bikin vê payde çavê xwe lota girênin yaw. Ê bi şeref ez sibê di vê ezmûnê de jî bimînim wê bavê min karta sor nîşanê min bide û bi ser de jî. Heval no! Ez ê dawetê terbiyê dikim ji teref xwe re wisa xwe rast bikin. Aniha bi lêdanekî dirêj ku derbasî qada navî bû. Kuro ji min re got. Yaw te hişê xwe xwariye yaw ka maçê temaşe ke yaw. Yaw te got hişê xwe xwar şeref ez pir birçî bûme. Denîz tiştek tune em bixwin? Oo hevalê Delîl çi dixwaze? Adana, sade, kuşbaşı, tavuk şiş, lahmecun, pîde. Te xwedê kir ku me tiştek ji te xwest. Yanî ev çi ye? Ya were ka çi heye çi heye ka çi heye? Yaw ji dikanê deyn bike ma qe nabe? Yaw deyn hatiye heta qirikê bi şeref apê Yusuf benîştek jî êdî nade. Yarê we çi standiye deyn hatiye heta qirikê? Kura em ê çi bistînin? Firingî, pîvaz û hêk. Ya tu dibê qey em her rû qelî dixwin. Ji xwe xwarina me yê sereke diyar e. A maqarne ye a meleme ye. Na na şikir apê Yusuf xwedî wîjdan e. Ew ê ji halê me fehm bike ew ê deyn bide me. Ya qey haya we ji apê Yusuf tune ye. Xêr e ma miriye qey? Na na nemiriye. Erê çi hatiye serî wî? Kuro qayûm avêtine ser dikana wê êdî benîştek jî nade ji. Qayûma çilo? Ez tiştê ku dizanim apê Yusuf a mirovekî a di halê xwe de ye. Gelo tevî ti tişt mişta bûye qayûm avêtine ser? Na na gelek caran ji feqîran pere nastîne ew jî dibajin alîkariya terorîstan dike ji ber vê jî qayûm avêtine ser. Nalo heyf la. Yaw ew gelek qencî li me kirîne ha. Tamam berikê xwe vala kin. Em ê nehekî her tiştê xwe perast tînin. Heydê. Ka derxe. Roşta bacana sor. Bacana sor. Ya hema tenê bîberekî bistîne bes. Bîber. Tenê spiyê hêkê. Spiya hêkê. Salih ji te re here dikanê. Qetek nan jî û were mê melemeleka xwe xweş şikir. Heydê. Şikir vî perî ket destê min. Lê ez bêm qey wê henekê xwe dikin. Ev vî perî tişkî pê nayê. Belê, Evdillayê piçûk aniha bi lêdanekî dirêj gokê avîte qada navîn, li qada navîn Binyamîn heye. Çalimekî avît Alperen. Belê, Binyamîn çalimekî avît Alperen gokê şande ba ba Xelîl. Xelîl vêga, vêga çalimekî avît avît ser û aniha gok hate ba Yusuf. Yusuf bi qelê re rûbirû ye. Belê, aniha qada esed ye. Şut! Gol! Gol! Amed Spor yek! Qeyserî. Her bijî ya. Her bijî, her bijî, her bijî. Ya ev te tu di orta vê odê de bê û tê çi dike ya tê çi ke? Kuro itiye çi halê çi ez birçî me. Birçî? Ma qey tu yê tu yê bixwî la? Wellahî her bijî jê re. Erê ez ê utiyê bixwim. Te hebe hêkan ez ê wana çêkim. Hevalno, ew in dibînin, em ê ji vê tinebûnê em ê bin em mirovên zanist. Şikir, şikir. Belê, temaşevanên hêja niha tiştên ecêb diqewimin li ser sahê, saha tev li hev bûye. Gelek kes niha li sahê ne, em bala xwe bidinê ka di sahê de çi diqewime belê. Ê bi şeref ew ê dinê ji maçê derxistin ha. Kî? Kuro hekem hekem. Nalo. Wele ji maçê derxistin. Ji ber çi? Ji ber ku Amedsporê gol avêtiye Qeyserê Sporê. Aqasa jî nalo. Wele avêt ma tu nabînî. Gelê temaşevanên hêja bûyerên ecêb diqewimin ji navendê ji guhê min re gotin divê qayûm awîtine maçê. Ha hekem guherî. Şûna hekemê heyî hekimek hekemekî din ê wek qayûm avêtine maçê. Hekema nû aniha maçê bi rê ve dibe. Lê Hey Amed! Tu wextî nikarin pêşa te bigirin. Em ê di werzîşê de jî, di çandê de jî, di her tiştî de jî em ê ber xwe bidin, em ê rû nedin van qirêjiya. Berdewam kin hevalno! Wey helal be ji re hevalê hêja. Ew qayûm avêtine hekem jî. Law hele li halê welêt binêre yaw. Qayûman diavêjin dikana, hakem bi rêya kayekan ji kar diavêjin. Bi şeref Denîz heye. Welat wekî wergeriye sahneyekî absûrt a. Avay, avay hatin a mijwara got dengî kêm kin cîrana wê me şikayet bikin ew ê werin em bigirin ha. Na na dengê kamyonê. Kamyon? Kamyon. Erê erê la dengê kamyonê la. Herî vekir. O venekin venekin dengê dergevane bi şeref hatiye mey pere. Ha ne vekir jê ne vekir ji xwe me perê wî nekirê de li bir devê derî bê. Dengê televizyona tê heta nîvê taxê. Xalo, ev ne dengê televizyona me, ji kêleka daîrê tê ya cînarê me ye. Ha! Ê qusûrê nemeyzeyînin heyra min bi xeletî li derî kir. Ji we re dijî vî derî vekir hev neşkandiya. Aha bi şeref derî vekir. Tam di wextê xwe jî de hat. Wilo çima hila vekin vî derî? Xalo xêr hatî? Belê aniha Cenk gokê li dora xwe dizivirîne ku bişîne qada navîn, li qada navîn hevalê wî Burak heye. Burak tê pêşî hevalê xwe Alperen bî û çalimekî avîte Binyamîn. Belê derbasê qada Amedsporê bûn. Vêga vêga belê di qada Amedsporê de lêdanekî dest dest pê dike bi qaleciyê me re rû bi rû ye. Gol avête. Nalet lê. Ey Amedspor ev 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 qelite tê. Hevalên me yê parêzvanên xetê. Ev tiştekî çawa ye? Divê em em werin ser hemdê xwe. Divê em vê lîstikê biştînin. Erê Şêxmûs ne di vir de ye, naleyzî? Na na Şêxmûs tune. Xalo tu zanî qayûm avêtin hekema hêna nû. Ha dîsa we ez xapandim ne? Yo erê ji bo Xwedê çi qasdê me vê derê hûn min vale dişênin. Lê vê carê hûn nikarin min vale bişênin. Ji ber ku ev şeş meh e hewakiriya xwe ya mehane nedaye. Ji kerema xwe re çi qasdê were bêjim xalo meheke dî, xalo du mehê dî, xalo sê mehê dî. Nema êdî heyanî ku ez perê xwe nestînim ez gavekî ji vê dê dernakevim. Amî din. Ha keşke Tu jî dikê kurr bidî. Ez. Ew çima qirke serê û tî? Erê apo, ötî ye. Gaz birîne ji ber ku ez ji ber ser vî ötiyê hêka çêdikim ji xwe re erê apo. Na ya. Ew ji bo xwe. Ya ma mîrat be. Ew çima ev rewşa xwe ba ji min re nedigot? Apo, nanê me jî tune ye. Dibe ku di bêrika te de letek nanê sêrê hebe. Xwedî ji xêra Xwedê re min zanîbana. Ne qetek nanê sêlê, min ê tenûrek nan ji we re baniyana. Hewa mala min xira kir. Ya ji bo Xwedê hewa cerg û mêlakê min perota nanî xwarê. Yo Xwedî ji xêra Xwedê re piyê min bişkestana û ez nehatama min hûn di vî halî de nedîtana. Ax ya qusûrê nemêzên. Xwedê me ev bêrîka min heye. Ev çi bû? Bere me. Na ez nikarim wê bikim. Şiro bigre xalo ji wê xêrê mehrûm neke. Spas. Apo ez dikarim ji te re bêjim bavo. Hele alê va ciwana min ê xalo. Ev şeş meha peraj min neşênin. Ez paya çime zanîngehê tê. Bi şeref xalo eva şeş mehe pê min bi okê neketiye. Xalo. Xalo, baweriya te ji Xwedê hebe şeş meh ez sabûna min qediyaye. Ya ka bese ji boy Xwedê bese wek cerg û mêlak bibe li hejdir û ez kuştim helandim. Apo, tu qet bin baranê de bê mot mayî apo. Na na mam qurbana we bibe. Na. Heyva va xort, heyva va ciwan e, wey ez bi qurbana we bibim. Ya ma min nizanîbû hûn di vî halî de ne ji bo Xwedê. Te got sabûna min nîne. Torbek sabûna şîr min standiye ez ê ji te re bênim. Xalo sabûna kizwana heb ew çêtir e. Wekî dî daxwazî ke we heye. Xalo, hey te çê dere fatura me gazê razê ne bi xêra xwe. Ser çavê min. Wey ser û çavê te ser bilind in xalo. Weziyet nada. Ya wek kezeba mazî xwarê. Dem xatirê we. Apo. Zû derî bigirin. Zû derî bigirin hîna xwe ji bandora ajîtê derneketiye. Belê Abdullah Piçûk aniha li bi lêdaneke dirêj goka wî de qada navîn. Belê, belê Biryamîn, Biryamîn çarmekî avîte Alperen. Aniha goka avîte ba Ûsif, Ûsif, Ûsif aniha hevalê xwe Xelîl nêrî. Pasa xwe avîte ba Xelîl, Xelîl da Zîlan, Zîlan dîsa vegera da Xelîl, Xelîl bi qelecî re rû bûye. Çarmekî dîsa avîte qelecî. Gol! Kayseri Spor yek, aniha Amedspor li pêş e. Diren ha Diyarbekir diren, direnmektir sana can veren. Dur ve dinle bu şarkım sana, dağların aşkına güven, dağların aşkına güven. Diren ha Diyarbakır diren. Diren ha. Destê xwe bide ser serê xwe. Destê xwe bide ser serê xwe. Belê niha operasyon bi encam bû. Ev terorîst li min kontrola me de ne belê. Em ne terorîst in, ne terorîst, em şagirt in. Belê şagirt in. Parastina cewherî, rexne û rexnedayî Dîren Diyarbekir û xwendekar in he. Ax Miheme ax. Ax Miheme ax.